Çend e tu vî şolî dikî? Ev du sal û sê heyv e. Du sal û sê heyv? Bele. Tamam. Û şûlê te çi tişt e te hedîd kirî? Şûlê min muxessas. Wekî ez dûşemçî me. Texlîfa meselen qenepas dikim û qumaşê wekî dî ser mekînê ez deryarê jî dikim. Bes mutexessis bi xwe re ez şûlê qenepê texlîfê dikim. Tamam. Hîn çend wextî dimîne bijîn jûreka pêşwaziyê ve ya ne geleka mezin bîtin? Ne geleka mezin dibêjin heşt mêter. Ya stender ew. Teqrîben em rojekê em ê stenderê xilas dikin. Û wekî dî jî em dest bi evdiyet xwe dikin dorê xwe xev dore çawa tê çêkirin û çawa çê dibîtin. Wekî dî necar me heyî bû me dirist ket. Wekî dî bes texlîf ser me dimînîtin. Em texlîf dikin bi alemê dî bi dilê alemê bite çêkirin. Tu li kîrê fêr bûyî vî şolê henê? Ez li Duhokê fêr bûm. Duhokê? Bele. Tu bi xwe xelkê Duhokê? Ez xwe xelkê Duhokê me bes ev çendek ez jî li Mîzil wekî dî ez zivrî me Duhok. Boçî pitir ev şolê henê yê qenepa li Mîzil dikin? Boçî li Duhokê ne? Boro pitir yek eşîretek heye Mislawî ne. Boro pitir ew gelek hez qenepa dikin. Wê rê dest pê dikin yanî boro pitir jî ew xir yanî Mislawî ew bi xwe Mislawî ye çê dikin. Û boro pitir jî olema Mîsil gelek hez qenepa diket û gehdawa û rênişnawa bi wan xweştir e. Heke bin ew dahênanê û îbdaê tê de dikin çawa çêken û çawa bîtin û modêla dimane? Belê e. Wekî ew tesmîm in yanî ka çi fesal dibîtin ka çawa ye dîf hesaba alemê ye. Ka alemê çawa dibîtin dê bi wasa çêkin. Yanî dîf hesaba alemê em neşî meselen texeyîrekê bêxinê û ew alem beyne malekê ew malê jî biştê meselen an me nebît an çêna bît an ev tişte bû sebeb bû çi wisa ye. Ew xwe dîf fesalê ye. Çi got dê we bêjî dê ya kê. Xwesta razî bêt rehmet ey bavê te. Ev saet çend were tu şol dikî? Ez saet dehê hatî. Dehê hatî? Ah, dehê hatî. Xêr e tu ev rûge direngê hatî. Xwedê ma ser vî henî têm, dehê têm. Tamam. Şolê te li vêrê ye yê biradera rexê dî? Cara te vêre dikem ew duşemê û ve dikem. Tamam. Yê te kî şol xweştir e vêrê yan rexê dî? Xwedê ez ji fêrê nîcara tê bîm. Ez bûm pê xweştir e nîcara. Destê min nekeftiye ser. Tamam. Hîn çend li vê kargehê şol dikin? Em sê ne. Ez nîcara diçe dikem ew her duk texlîfê. Hindek cara wext bi we heye hîn îstîraha xwe bikin, şûl we nîne an berdewam bi we şûl tê? Xwedê elhemdulillah şûl berdewamê hey herê wela. Tamam. Ev darê henê ji kî ve têtin li kî ve? Ev darê em pêşûlkeyên Malîzî ye. Yanî ew hemiyê çêtir e. Ê hey Endonîsî û Sînî neyê baş e û yê Tirkî jî neyê lawa Endonîsî hemiyê çêtir e. Endonîsî. Û hîn spêdê tu dehê tê heta saet çend? Heta saet heşt. Heta heştê û ez elhemdulillah dîwanekê xilas dikim ticaretê û çi bibe. Tu çawa fêr bûy? Xwedê ez fêr bûm gel birê xwe. Birê min ew me'melewî ye ema ez hatime gel û fêr bûm. A min dewama xwe jî heye muwezef im ez. Bes dewam kêm e. Xwe dibê rojeke ema ez pênc şeş roje tême vêre şûl dikim. Nuke em hatîne kargehê û me ku bijîn kirê karê tewe dîtin yê şûl dikin. Bo hewe çi cara gazinde nehatîne ser şûlê hewe? Xwedê çi şûl nebet gazinde bes gazindêt besît arîştê biçik de bes mirov di her kes çunke mirovî boriya bi xwe illa daîman illa tiştet besît e çêbe heke bêj me te naçêbe new diraw. Tamam. Hindek cara eger tu bibînî ev dikanê tenê ev kargehê tenê yê zêde dibin ev pêşangehê tenê yê zêde dibin. Vebûna pêşangehekê kartêkirinê li êka dîtir diket? Vê ca min negot te tem te kem nek eve kargeha me re ya êkê ya duhê me vek eve li berojkê ya duhê me vekirî Maltayê. Me sê kargehê tên vêre êk ne cara du jî do şemçî ne. Teqrîben me wêrê jî heft heft kargerê diyê tên du necar in û pênc du şemçî. Ew kargeha li wêrê mastire ji wê. Ango li vêrê vebûna pêşangehekê kartêkirinê li yê tewe nakin yan êk li ya êkî naket? Ne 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 ew rizq destê Xwedê ye. Ya duê jî me vêre sê pêşangehê tên du ev li vêre min îşa te da êk êk ya ser vê memelê ya dî jî ka li Maltayê. Belê. Ango Risiq destê Xwedê de kes neşêtin. Ne ne tişt xir ne em xir birayê tê kên vêre bilekis em deca mihtacî me bin de tişta def me def xwe nemaye an def me nemaye em xwe mihtacî ku heta qetî nehet. Bes hêşta wê quwetê jî gelek kargeh bijîn zêde nebûyne wekî hindek mîhnê dîtir. Wellahî ez çi bim wellahî bara pitir kargehê te min qenepayê te mewcûd in vê berojk yanî bara pitir heke tu biçe mal te kargeha me mewcûd ez min tu êka dî dibînî an nabînî. Wekî dî yakî te gotî gava dî boçî kargerê Duhokê karker yanî vê şûrî de tu zanî gelek zirûf se xelkê Duhokê de. Hat hat û misteqir nebûn Duhokê de yanî daimen îstiqrar nebûn ku bi xwe Mihnekî bi xwe bigirin. Xwe mihnekî bes îşallah pişt nûke ve hemî mihna dê bi xwe girin hemî bi şûla de dê seferaz bin. Mahîkê jî me divêt em axifnekê bêjîn, hemî kes xwedan şehade nînin, hemî kes nahêne damezrandin, teîn nabin. Anku pêtivî ye gencê me, cihêlê me xwe di hindek mîhna de bibînîtin, xwe di hindek şola de bibînîtin, xwe şareza biketin di hindek şola de. Nimûne, ev kargehên henê hemî hene, yên çêkirina qenepan e, Bijîn Heddadî ye, hindek şolên dîtir yên heyn, pêtiviye gencê me xwe fêr biketin yan jî xwe fêrî mîhnekê biketin. Gelek cara kesanên mezin bêjin yê mîhnê bizanîtin yan jî cihêlê mîhnê bizanîtin çi cara yê betal nabîtin yan jî betaliyê nabînîtin. Lê cihêlê me ev roj dê çî şolekî ket, sibahî dê êkê dî ket, dozba êkê dî ket. Anku fêrî çi şola nabîtin. Ji ber hindê daxwaziyek em dê bêjîn û hişyariyek ku cihêlê me xwe di hindek mîhna de bibînît û mîhnekê bizanîtin da Xwedê jî li dîv zanîn û şiyanet wî rizqekê baş bide tê. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin Xweda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewa.